Çewlik li Bakurê Kurdistanê ye û bajarekî kevnar e û dîrokî ye. Li vî bajarî Kurd bêtir bi zazakî û kurmancî de axivin. Navê Çebexçûr jî ku di İncîlê de têwateya ava paqij navekî wê yê dinê ye. Sînorên bajêr li Bakur bi Erzerom û Ezirganê re, li Rojava bi Dêrsim û El Ezîzê ve, li Başûr jî bi Amedê re û bi Rojhilat jî bi Mûşê ve tê girêdan. Cemê Muradê di navê de derbas dibe. Cemê Perî jî cemekî din yê herêmê ye. Nüfusa Çewlikê derdorê 300 hezarî ye. Ganî Reş û Solaxan jî di nav de bi tevahî heft navçeyên Çewlikê hene. Çewlik bêtir bi ajalvaniyê ve eleqene û xwe pêxwedî dikin. Merhaba, heval hogirin heja mevanên aziz temaşevanên dilovan. Berê her tiştî hûn hemî ser çav û seran rahatin û bixêratin bernameya me hûn bixêratin ekranên Kurdşopê. Hûn bixêratin bernameya Gera Welat. Gera Welat îro li Çewlikê, li Bîngolê ye. Ka werin. Heval no. Di nava vê berf û bagerê de ev xwezaya wekî bihuşt em hatin navçeyeka Bîngolê ku dibêjin Solxan. Nêzîkî 3 kilometre dûrî Bîngolên dûrî Çewlikê ye. Em hatin ber gola ku dibêjin Giravên ku soberiya dikin. Em hatin ber wî an jî bi navekî xwe yê dinê dibêjin gola Qulingan. Tê gotin got Quling tên li ser vê derê hêlînê xwe çê dikin, heta çivîkên xwe, çîçikên xwe derdixin, difirin jî ji vê derê dernakevin. Eva weke bihuşteke derewî ne li Bakurê welatê me û li Çewlikê ye. Deka werin binêrin. Heval no. Dibêjin binê vê derê bixwe ciyê ku vêgam li serê dimeşin jî bixwe ave ev herêm hemû binê wî ave û ev giravên ku hûn dibînin, ev qotkên piçûk, tepecikên piçûk ku dibêjin jêra girav, evana tenê li ser avê ne car bi car ciyê wan tê guhartin, li ser vê avê soberiya dikin, avjeniyê dikin ev girav. Temaşevanên hêja, piştî gera me ya li vê bihuşta derewîn ya Bakurê welatiya Çewlikê, em ê niha ber bi bajarê Çewlikê ve herin ka em binêrin di nava bajar da çi heye. Hadi werin. Bi rastî xwezayekî bêhim paye welatê me. Hey, werin werin. Pastê? He? Mego pastê insan naye. Pastê insan naye. Saeta te xweş be. Ez jî zimanê pes fehm dikim ha. Werin werin. Pazê we te bi Kurdî zanin, bi kurmancî zanin. Tu bana bi kurmancî xeber didî. Zazam. Ha, tu bi zazakî. Ew bi zazakî jî zanin. Heywan be jî bi zazakî zanin, tawan hîn zimanê xwe kiriye. Zaten denk pêkim tê. Tê neza. Saeta te xweş be wala. Zazayên vê herêmê hem bi kurmancî hem jî bi zazakî zanin ne sapo? Hem kurmancî hem zazakî hûn dizanin. Saeta we xweş be. Hem ji Xwedê re. Tirkî. Saet xweş.
تماشاوان نجا ولو گرین عزیز نها دما مروره چولیکه دوی مروف دنگ بیجان به پار نهیله بینگو جی لباکوری کردستان یک جوار و وارگهین دنگ بیشیه و ام ایرو لدیوان خانه دنگ بیجانه ام لمالا یعنی جی لقهوه کره رحمتی احمد بیرتی که فسیحن اپی فسیح سر ماتی هوج خیر هاتنه سر چاوا هاتنه جبی حتی وی درا ام پر پی کیف خوش بونه برای دلال کرم که و هون جبوی خاطری ملتی me دنگ بیجی me عرف و عادتی me یعنی دوی براوندان نبن عین وسا امگی ددنی و جبر حتی ورا سر چاوی مر هاتنه جد اسمه چووره جد دنگ بیجیه جو کلتری و اوکا ملتی me امی جوره الکاریه مالا تا آوابه وره میدانه آخر لیل ور لیل ور لیل ور لیل ور لیل آخر لیل ور لیل ور لیل ور لیل معكم هذا رزيل تصحى الزريا مسوخاري نار زوزانا قالوا شبوا شبينا وشبانا با إلى خانم مسوخاري نار زوزانا قالوا شبوا شبينا وشبانا با أزيتو بدار بسروا لبجنا زرابرا إلى بالا خبرنا شور داخل بكانا ولا فراخ من بريبانا إلى خليا بسنة وميري بجاميريا يرو خراخ خبز سرسوز قبل خياري يا راجي جان كيكو جان آخر ليلة ور ليلة ور ليلة ور ليلة آخر ليلة ور ليلة ور ليلة معكم عدل رزيلة تسحل ليلة زرية تتنا لابكي مشارينيا إلى خانم تتنا برخي مشارينيا إلى دار جغارك دستلاوكي مقراسا ولا تجرينيا أزيد شبقيام تتنا مشين المقلوك برمي برخي من أشكينيا إلى خليام بسنة بميري بجاميريا إيرو خراس سرد الكرا دلالين حبينيا آخر ليلة ور ليلة ور ليلة ور ليلة معكم عدل رزيلة هوار جبريل تصحى وی ساعت تا خوش به مالا تا خانه خوده به سرچاوی مراتنه سرسری مراتنه هوالو اوی گرامه یا لچولی که بردوام به مالا و هزار جاری آوا آپ فسیح و دیوانه خوش مرا وکر و دریه خوش مرا وکر سرچاوی ببینید خیر و خوشیه ده مالا و حمو هوالو گران آوا به خاطر و آپو ببینید خوشیه ده سرسری مرا هوالو گرامه و بردوام به لچولی که رجاء بخير رجاء بخير كيكو مرحبا تشوي باشي سپاس که مالات نامت بخير كيكو نامه من سردیم كيكي سردين تو باشي ان شاء الله الحمدلله ونج باشن سر كيف حالك زور سپاس مالات سر بابا چاوانتن و راحتن و سرسری میاتن سرسرت سرگلابه اپ سردين تو الفدري اصنافي تو از 25 سال برای اسنافم ساعتها تخش tam به 25 سال وی sokakı از اسنافم تش بينغوليا ممنوني نه از ممنوني قارلوبیمم تش كاني رشي کانی رشیمم اري 25 سال از برا وی اسنافیه دکم تش تشولك يا بينغوليا ممنوني نه ممنوني والله هي حبكي ممنون حبكي ممنون زمي ما پر نوزا ام خرا مارکت bunu تجی ام خرا تشتی بری بله مزه صابونی بری ترسیلا بری تشتی مزن برغله açık
em tiştê berê difroşin. Saeta te xweş be. Yani em ê sosyetik vê zamanê nafroşin. Te goyê. Rast e. Çünkü em Wekî te- baqqaliye, wekî dikanên nav gundan hema bêje ne em wisa? hîna mîna adetê berê Berê. mesela merîktê 2 torbe, 3 torbe şeker digirin, 3 torbe yağ digirin. Ê qerebalığa Tiştê. mal 20 nüfus çi bike? Çi bikim 5 kilo avay mesela merkezê de rûdinin tê 2 kilo, 3 kilo tiştê wer mîna berê. Xalkî bavê me hebû dihat her tişt 3-4 torbe digir. Dikirî. Dikirî lelo xalo tu çiyate ya digoya nikarim berê were pê kilo tişkî anaş milletê ana tê a terim marketo ve sepetkî xwe digiri terin divê wele ez vî tiştê bigirim çi hava davê. Têra di roja, têra rojekî. Rokî em vira mêze torak em difroşin yek. Mêze torakê me em torakê difroşin, rûn difroşin. Evet, ûn tînin li virê dixin bûzê û li virê jî hûn bûya way difroşin. saeta te xweş be. Em difroşin. Em yağı teneke Tê mezin virjin. Apê sêrdîn sabun difroşin. tiştekî. Müşteriyê tê ku tên bêtir ji gundan tên. Vira ji henin ana giş millet hatî bingolê. Bingolê nava bajêr. Hatî bacarê giş Tiştekî. jinê ana mîna jinê berê ninin giş bûnî sosyetik. Tên vira em divên lela hûn tên vira çi gund cî dêhli tê. Dewar cîştî, pez cîştî, akasa nabe. Ez tiştekî dinê merak dikim. Ez tiştekî dinê merak dikim. Ew jinên ku ji gund hatine û li bajaran hat gerin bi kurmancî xeber din zarokê wan ewan bû çi wan? Kurmancî wele gişt bûne Tirk û Neke. Ey Mala vallahi. me qerak. Tirkî qise dikir. Ey divê nalo Tirkî em cî bêlin. Bese. Na. Tê divê layê me her çikolata bixwe. Ya kekî bixwe terim mektebê tên. Ne torakî dixwin, ne rûnkî dixwin, ne mêze 20 vay 5 salî min. Yani hînaj ez tiştê berê dixwim. Saeta te xweş be. Loma tawsa qalewî serê xwe. Wala were abê rûn. Rûnê kele, torak, penîr. Em biya dixwin. Saeta te xweş be. Apa ez tiştekî Bibê. bêjim. Ez şûna te derim tê çirkîsan li ser dîwarê xwe binivîsîne. Ê. Kîp Kurdî xeber nede tiştekî nafroşim. Wala car canım werte hesabım miş. Newsa. Wala aynı were. Başa mala mala ta baba. Çünkü tên abê wexta dikeve sıxintî tên cem esnafê piçûk. Wexta perê û hebe ter marketan. Va xalê min dahîl. Heval Êze va xalê min e. Khalid. Ke go kavere. Tu khali namet am khair. Abi mi bedri? Keke bedri. Ki kanı şey mi? Khalid. Başa wind mali da kurmancı xeberden am zamane kedine. Me tücari bir Türkiye haber ne Saat da? xoş. ضمن و ماله دا امی حتی داویا عمری خوشی به کردی زمان خو خبر. Saata ta xoş be. Hevalno jviro pedawun werin dikana apê sêrdîn êkub Kurdî xeber nedem tiştekî nafroşnekê. Başa. Aynı were. Başa. Evre ver be mir ki mina mi biya digo. Hiç vermey ter divim. Farziye men ama dedayla men ne şey. Newza. Başa. Gera me yal bingolê berdewam e hevalno. Selam aleyküm. Roja bxeyr. Qavet beştera. Navet bxeyr. Yusuf, Tu çavay başî. başa bir çare yavi. Spas dikim ez başım. Tu esnafî vederê tu çitkî çıkarê tu ev çi nalbure. An zucaciye. Zucaciye, her şey aslında. Hemû tiştê difroşî vederê. Abi. Saada te xweş. Ez tiştekî merak dikim. Tilmalê bi zazakî de axiviyan zimanê Tirkî. Abi Zaza, kurmuş aynı fark ne ki? Erê firq nake. Nana li malê wîm çi zimanî xeber dim zarokara li malê? Mal Zaza. Zazakî. Ama Zaza kalktı. Saada te xweş be. Çavê min Yusuf. Wekî din li derdorê we rewşa zazakî çawa ye? Yani êkub zazakî xeber didin qise dikin hene gelek niyana. Bra. Erê. Vallahi abi hem Zaza hem kurmancana. Kurmancane. Li zimanê xwe xwedî derdikevin zaza dibêjin em nahêlin zimanê me bimre û lê xwedî derdikevin. Zaza abi zonyi zaf veş. Zaf ol. Ondan sonra makayil ki devamlı bek. Yani devamlı Zaza kalkın. Kediz ben, ikaz ben. Yani Türkçe mazaf Çinliken abi. Mazlum kud devam ken. Zonda ola. Kurmuciz ma hamun çıkas ki ma eşke o şekil kalkın. Hem Zaza hem kurmuc ma vur piyaz bu zunuz ma kalkın tabi ana dilimiz Zaza. Zaza kalkana tabi kurmuciz kalkana. Yani zun ma devamlı ma yani kaliki ma zun kud kalbek yani.
Yani Türkçe mazav Çinli kemika. Saat hoş. Zazayı mazaza kalkın. Her dem zazaki kalkena. Ama devamlı zaza kez mazaza kalkın, ma iki zaza kalkın. Saat hoş. Xatirete. Mali ava ve Yusuf. Spas dikim. Ver. Selamun aleyküm. Roja ve bخير. قوت بشورة Eyvallah خيرات كيكو مرحبا نافيتا بخير Navime Vahiyeddin. كيكي وحيد انت شاوي باشي Hamdolsun sağ olasın. Hu çavanı başın. سباس كي مالات افا تجي للسوكا بينغولي لفي دري تجي اسنافي تو باشي كيكي وحيد كارو باري ورم شاوي شوايا Sağ ya var xwazim başı hamdolsun çok şükür derbas ve var embine eşya var alışverişi var satışı tişki tüne her tiş bahaliye نوسا o teneke run embine çi pensiz 600 milyon jmara fiyat dixunin em svetin lever hatay var ne kon tişki bikirin ne kon tişki biroşun سدما فيتشي چما هبقاس vallahi evkavici en zanım ji para em esnafı küçükün esnafı mezin jmara tiştinin dö bahalinin artık gerçek bahalinin bana oyundakin çi mesele erini zanım yani. كيكو Sadece zayna ko ezanım tiş naykirini teneke yek torbeki şeker ji 140 milyonu çu 205 milyonu yek teneke ki run ji 205 sesi çu 560 milyonu yani her tiş %100 زلمكي مزن لفي ملتي zulmeki pirmezin giş kandı yani havki tane ne fakir zaten perişan bu ana ve mala tişkini kanı bu do jamere مخابر گرد گویاک دو حو درگوش برچیا مرنن گوجه پرسین گوتیه چما وانا اوکر گو پره متشکی متون نبی هم جخوره ماما بستینن و tam نخواش کردن برن نخواش خانه لودر رحمت کریه باشا سدمي فيتشين ام دكارن چوا فيتشي چاره سر بكن او قاس ملات في فقيريه في ام دكارن چوا چاره سر بكن والله ساده في ام گره گش به هفرا اوک بکن گش به هفرا yardım بکن ام ویشی ان شاء الله تشکی تمیز ویشی درخینه ببن يك دنگك يك به ویجی yani hayat pahalılığı çebiye millet geç perişane ha bese zaten kriz şeydi be zulüm ki pir mezin ana halal hazır dınav Türkiye'de hey yani بله geçim pir çetin biye fakir nukana ye krizi ye kayıt alış geç kar ummeta Muhammed megiş kara yardım beke pir çetin biye yani Amin. pir zor biye بتا سدما فيا çiye vallahi abi sen Kim sattı ki? yani ez buxad ve Erdoğan bir tişti bahadı ki pir ez buxa esnaf olarak vardı bejim yani belki ez yanlışım belki ez doğru ben ne zanım خدي علي كريمه به amin amin ummeta Muhammed geşki spas dikim teşekkür مالا ederim تا و به سپاس كيم روجا خوش بمينات خوشيه ده بمينات خوشيه ده خير خير تبي شيء هذا سر جابي من صغرى خير مالا تا و سپاس بخاطر ته مالی آوا به بینگولی گلک جامیر براستی جی چولی کی ما خوش دسته و خلاص نکرم سلام دادن کی سلام علیکم سلام دادن کی دوی گره حتی و نان نخون خواب نخون و نکار هرنج بدره تماشاوانین هجا وکی گرامه یا چولیکه بردوامه وکی کند زنند همو برنامه اندا حوالک دبه میوانه ما بچکشی او بحثا باجاره خود که دبه برنامه ده جی ام لچولیکه نه و میوانه ما که شوانه شوان سرحد سرچاوی ماتی که شوان هم هنرمنده و هم جیجوی باجاریا و ناوروکا باجار و وکی لسر عردنگاریا بینگولیجی گلک کاروبار دزانه اما که شوان را هنه که بحثا چول که بکن سرچاوی ماتی سرچاف صعب ونج بخيراتنا ونج مالتا بخيراتنا ولاتي ما وخيرات باجار ما از بري خابم ناسكرن شوان سرحت
Ez nodu heşta virda karı hüneri. Karı hünerit ki saat hoş. Gotun müzika ez dinivîsim nivîskarım jî. Saat hoş. û ji bela wî ez berî bajarê xwe re bim ez bêmê bi Tirkî divêjim Bingol bi Kurdî divêjin Çapaxçûr an jî Çewlîk. Çapakçur ji kurete Çabaxçûr ji berê Çewlîgê Çabaxçûr bû da wexta Osmanliya da wexta Urartuya da di berê em bêjin tu dîrokê de wişa tu lê dinêre Çabaxçûr derbas dibe. Çabaxçûr piştî wî jî Çewlîk û piştî wî kirin Bingol wekî hezar gol ku Erê. bêjin Bingol. Belê kêkeşvan tiştekî li vî bajarê xwedî derketina li Kurdî an xwedî derketina li xwe naskirina Kurdî çawa ye gelo rewşa vî awê rewşa ve çi heliye millet. Kekê tu bawerim kir li vira gerek dîroknas û gerek em bêjin lêkolîner jî derketin. Li va bajara em bêje bi Tirkî divê kozmopolitîk hinkî kozmopolitîk gelek hinkî zor û zehmet gelek li ser viya hatin lîstik. Em bêjin dixwastin helek tişta ji ziman berê ji ziman digo ku em bêje di navçê di navenda Çewlîgê da Bingolê da zaravayê Zazakî wîça qise dikirin berê Tirka gole hûn Tirkin. Gole hûn Tirkin. Vana heyra gotiye ku wa Tirka em ka Tirk bin ka çiyê me em ji Zimanê me nasna me ya me rengê me jî nejeve ji bo û xwe. dûra dî nedî duviya da Ser bi neket. ser neketin û piştî wî jî anîn got la na xwedê got ne Tirkin ne hûn Kurdin got xwe ser zazanin. Ana jî lîstokek li ser wî tê lîskandinê divêjin ke ku hema divê wele hûn xwe ser zazakînin êlaw ka ta dîrok divêje Evliya Çelebî divêjin ka hûn divêjin hûn baweriya xwe bidivêjin Evliya Çelebî dîroknasê berê divêje em çûyê derê digo berek Kurda henin got zazakîne ya em divêjin em kurmanc em divêjin ke ku zimanê zikmatiyê Kurdayê ê enê ewil Kirtkî digo zazakî em viya înkar nakin eğer ku em îro em bêje em Kurd dinin hûn bêje wele rast zimanê me zikmatî berê Tu dizanî çawayeke ku ev e mijarekî pir mihîm e niha bi salan gotin hûn Kurdin hûn ji dengê me yê ku me pêl berfê dikir hûn hatin û nizanim çi ji bo ku Kurda ji bin biqedîn hemû tiştî kirin anha jî ji bo ku wî tiştî mejhevdû biqetînin eva zazaya eva kurmanca eva sorane nizanim çi kok yeke fêkiyê wî cuda ne her yekî zaravayê wî cuda ye kok yeke hinek mesajê vala radimê edbêm ke ku niha ez bêjim herin hêra herema telebanî hele herin hêra teleba berzanî li wê ew ê em bêje di nava em ê Suryanî û keldanî û evana navêjin rokî me newtê em Kurd ninin mesela em bêje hewraman navêje em Kurd ninin em kurmanc mesela êvîro em kurmanc dikarin rabî wele em Kurd ninin êkê ku tu Kurd ninin tu ji ku hatî ya tu Ereb ninin tu Fars ninin tu Türk ninin tu ji ku hatî ka dîroknas dibêjin çi em viyan yani em viyan em ji dîroknasa em ji bihîsin dîrok wa dibêjin em bêje herçê berê ger û gef kirine em bê hatinin li vira geryanê wan gotinin hezar sal berê Ji xwe diyarê jî tiştekî ku yek bigere jî ne li ber çavên niha li vê derê çanda me nanê me ava me xwarina me û kultura me dawetê me govendê me hemû tiştê me wek hevin em yani wek kurmanc û zazayan niha xwedî derketin çawa ye ji bo ku zazakî nemre ji bo ku kurmancî nemre li vê derê çi tê kirin yani millet di malê xwe de bi Kurdî de axive rewşa zimanê Kurdiyan çanda Kurdî li vê derê çawa ye ji bo her du kurmanc û zazayan ra jî dibêjim her diyan jî di zaravayê em bêje zazakî yani hêdî berbî xilasiyê ku ne ku du UNESCO'ya da yani li ber mirinê ye herçî zimanê ku pê yavaş yavaş wenda dibin zazakî ji tevî wan in mixabin yavaş yavaş hinki komar henin xwedî lê derdikevin başin yani însanê xwedî vî zimanê derkevî jî henin û xwedî derketin cuda ye û tu wî ji wî zimanê Kurdî wî çe biqetînî ew cuda ye belê rast tu wî rûmetê wenda neke yani xwedî derkevin ema rûmeta wî wenda neke koka wî wenda neke rast e kêkê şivan niha tiştekî din çewlikî xwe bi çi xwedî dikin debara xwe em bêjin heywan xwedî dikin an em bêjin wekî din ziraetê dikin gelo çi dikin li vî warê hûn çi bi çi xwe xwedî dikin ez hema bi rastî bêjim zanaat û destxet Ermenî jî vî welatî çû ew hat terikandin hunera dest destxet em bêjin hostayê wî ew wî berê em bê daha di pêş de ez herim
yani gelek tişta Beteri wî ke Ermenî va bû. wala ta gece Ermeniya elim yani ramlı kar bir inkar. Pişti wî o dest bi em bêje hayvan xwedî kir. O Koçeri gelek koçeri gelek kirin. Em bêje bêje aşira birti aşirki mezinin birtiya koçeri kirin ana ew koçeriye jî terikandin. Çima çend sal çiya qedexe kirin golekê ku tu narçiya. O ji wî hinkî dengasî çêbû vana ew koçeriye jî terikan. ê ku pez neçe çiya pez neçe zozana bil kurê xwedî. Ew jî qedexe kir piştî wî mêrik pezê xwe temam divê were la min pez firot ez teze ku herim. Min mal firot nikarim carî wî bigirim. Ana debara welatê me li serê em bêje Bingolê her malikê de muhaqqaq yek li dervayê welat heye. Li metropolan yan li Avrupa Metropola ya li Avrupayê heye debara wan zêdayî li ser wî dibin. O zêdayî wî memûr heye. O bi xwedê ku li der dorê gunda jî ana debar ez ana bêjim qurujîtî dest pê kiriye û bawer nakir. Debar ana li gelek gunda qurujîtî dest pê kiriye ama li debara wan li wî ye herçî heywanê xwe zêdî firotine û berê zevî dadîyotin ew zeviyana jî hat birinê em vî karî nakin li Amedê li Mêrdînê tê vira erd îjare digirin zevê şu tütüna difiroşin em nakin çima em divê jî welekê ku te filan kes em bêje Ehmed wê li Avrupayê de ji meyê me re ser $2000 bişîne $1000 $200 em ê bê îdare yani em nabêje em vî karî ya erdê me em erd îjare didin mêrik ji Diyarbekirê tê ji Batmanê tê ji Dêrikê tê zeveşa dijû tütünê da jû û lazuta da jû hêdî parîkî yani way parîkî ronayîkî heye di alî rejberiyê da bi xwedê debar vî karî min fehm kir tiştekî din xebatê we ya çand û hunerê xebatê we li vê derê dawetê we govendên we bi vî rengê qada we ya hunerê ew çawa diçe yani hunermendê we hene hunermend henin em bêje hunermendê navdar li vî welatê me hebû Sidqî Bozû xwe rehma xwelê ki dengbêjek navdar bû Ehmedê Bêrtî jî re digo Ehmoî Bêrtî ew jî hunermendek navdar bû di nava em bêje Rejber Ezîz hunermendek navdar bû gelek hebû herçî nayê bîra min yani biborînin di piştî viya da jî em bêjin cîkî dawet û saz û têl û tembûr derket parîkî di hunerê de parîkî şûn veket çima tu zanin tu her şevê tere aynı kilamê aynı tu kilamek em bêje mêrik divê ez kilamê dengbêjî divêm te werdî destê xwe dirêj kir divê abê divê bigerîne tu dawetê digerîne te werdî divê abê ha divê îja cî da lêxe govend yani ew di wî de berê cem'et rûniştî bû em bêje dîwana dengbêja rû diniştin te stran te dikarîbû berhev kira te li ser mijarek te dikarîbû em bêje te texsû müzikek çêkire ana werine mêrik divê abê qe kilamê dawetî kîjanê teze heye mesela tiştek berhevkar tûnin em bêje kilamê kewnar hevalek me hene em bêje li Kanreşî belkî te bîst Xelîl û Şefîq belê şopek wer xweş çêkirin kilamê berên kewnar anî teze xweş çêkirin û miletî kîva law dêma çanda me berê de daha baş bû kêkeşvan mala te ava be Ez jî gelek spas dikim şerefta bernameya me hûn car bi xêr hatî kek û zemanek wer daha zivistan sar em we nikare bibicikî mala te ava be kekocan zor spas hevalê o girêneja em vê hefteyê jî li Çewlîkê bûn li bajarekî gelekî xweş li bajarekî dîrokî Bakurê welatê xwe bûn heta hefteyê din heta bernameyekê din li ser ekranê Kurd Shopê bimînin gera welat dê berdewam be bi xatirê we bimînin xêr û xweşiyê de